Ji berî rêkeftina agirbesta şerê navxwe yê Sûriyê bi çend demjimêran bi keftekarî, hêzên hikûmeta Sûriye deverên jêr desthilata serhildayên Sûrî bi dijwarî topbaran kir ku piraniya qurbaniyan zarokên dibistanê bûn. Sererayê şer û hevçûnên demkurt li Hema û çendîn deverên nêzîkî Şamê çêbûn, lê agirbesta bi çavdêriya Rûsya û Tirkiye heta niha berdewam e û ev e bi pêşveçûneka siyasî ya here giring li demê şeş mehên borî tête dîtin. Serokê Rûsya dibêje di belgehnamên rêkeftinê wê pirsgirêka Sûriye çareser biket. Sê belgename hatine îmzakirin. Ya yekê derbarey agirbestê ye di navbera hikûmet û opozisyonê de. Ya duê pêngavên çavdêrî û kontrolkirina agirbestê ne û ya siyê amadehî ne ji bo destpêkirina danûstandinên aştiyê. Karbidestên Tirkiye dibêjin hêzên Kurdên Sûriye ew ên Amerîka piştevaniya wan diket nabine behrek ji prosa aştiyê. Li dema Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan vê rêkeftinê bi dîrokî nav diket û da zanîn ku pêvajoya aştiyê ya çaverêkirî li Astana cihê danûstandinên aştiya Netewên Êkgirtî nagirit. Lê eger cihê wê negirtin ev e bi wata hindê têt ku Serokê Sûriye Beşar El Esed li gor biryarên Netewên Yekgirtî çi rolek di pêşeroja welatî de nabit û rikeberiya Sûrî vê helwîstê wê li Astana werbigiret. Prosa aştiyê li gor beyannama Cinêva yekê bi wata nemana Esed li paşeroja Sûriya bû. Rûsya û Îran ew ên ladana serokê Sûriye red dikin wê rîprî astengên helwîstên opozisyonê bin û herwesa astengên komelên çekdarên Şîa ew ên Tirkiye mana wan li Sûriye red diket û Sûriye dibêjit rewş piştî girtina Helebê hate guhartin. Ma ba'de tehrîr Heleb. Piştî azadkirina Helebê ne wekû berî wê ye û li dawiyê de divê serkeftin li Helebê bo armancên siyasî bihête bikarînan. Serok û hikûmeta Sûriye ewa piştevaniya xurt ji Îranê û Rûsya û çekdarên Şîe lê tê kirin, niyaz niye dest ji desthilatê berdit ku şareza bawer dikin agirbest stratejiyeke bo bihêzkirina desthilata xwe. Ev e hewldaneke bo dabeşkirina opozisyona Sûrî, aliyek bi ser Rûsya ve û aliyek bi ser Tirkiya û aliyê siyê yê opozisyonê dê berdewam bin li ser şerî. Herçende Rûsya navên komelên çekdarên Sûriye ew ên rêkeftin îmza kirîn belav kir, lê daxuyaniyên hindek ji wan a qayilbûnê red dikin ku gumanê dixte ser bi dawîhatina nizîk ya tundûtîjiyan li Sûriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.